Navê wî Elî ye, ji Kobanê ye, ji ber wê yekê jî navê xwe kiriye Elî Kobanê. Li Kobanê çi êş û derdê xelkê hebin ji Elî pirs bikin, her tiştî zane. Lîstikvanekî fîlman e, şanogerek e jî, skêçan jî çêdike. Rast kesek alîkariya wî nake, lê wî bi xwe ji xwe re grûpek çêkiriye, grûpek ava kiriye, fîlmên xwe li ser sosyal medya belav dike. Xelk gelekî ji wî û ji hevalên wî hez dike. Elî hem senaryoya filmên xwe dinivîsîne, hem derhêneriya wê dike, hem jî tê de dilîze weke akter tê de dilîze. Elî Kobanê dibêje, filmên wî gelekî têne temaşekirin û xelk di wan filman de bêhtir xwe dibîne. Ew bi xwe jî li Kobanê dimîne û grûpa wî jî li Kobanê ye û raporteke me li ser heye. Baba. Te got çi qîza min? Baba tu me fericek bîniye. Tamam qîza min. Tu heru me re dibijî tu naynî. Na na baba xelas ez ê vê carê ji te re bînim. Waad o tu ji me re wînî. Waad qîza min waad. Elî Keto ciwanekî 20 salî ye ji bajarê Kobanî yê Rojavayê Kurdistanê ye. Wek akter ew li gel çend hevalên xwe kurtefîlman çêdike û li ser sosyal medya wan belav dike û hejmareke zêde ya xelkê li vîdeoyên wî temaşe dikin. Elî hem sînarîst e, hem jî derhêner û hem jî akter e. Kurê min siba sibê rabe, siba eydî ye. Kurê min şekirê eydê bixwe, ne? Ez bi xwe di mecalê temsîlê de kar dikim. Teqrîben çar sal bîtir bê ez derbasî vê mecalê bûme. Di sala 2018 de min dest pê kir. Wê çaxê jî temenê min 16 sal bûn yanî. Û tiştê ku hişt ez derbasî vê mecalê bibim hezkirin bû yanî. Hezkirina min jê re hebû. Wê çaxê ez ehsas bûm yanî ew mewhiba li cem min heye û ez dikanim derbasî vê mecalê bibim. Û tiştê hanî ku ez pir û pir şec'e kirim ku ez derbasî vê mecalê bibim, wê çaxê min digot ez ê bi zimanê xwe yê kurdî rîsaleyê xwe bi miletê xwe gişkî gînime yanî. Welhemdullah yanî ku ez îro têm ez skêçekî xwe çêdikim, ez bela dikim, ez dinêrim milet lê guhdar dike, milet pê kêfxweş dibe, qebûlkirin heye, yanî ez vî tiştî bi xwe pir kêfxweş dibim yanî. Wextê ez dinêrim yanî skêç te me ne çûne muşahede milyonan qut kirine, vo tişta cihê kêfxweşiyê û cihê hermetê ye yanî. Ew çi? Kêrgî ye, tu çi dibînî ye? Dîk e. Ê mana xwe dîk e. Ez zanim dîk e, bes kê çap kiye? Wek hemû navçeyên din yên Sûriyê ji ber şerê navxweyî ku zêdeyî 11 salan e berdewam e, rewşa aborî li Rojavayê Kurdistanê jî xerab bûye û derfetên kar kêm bûne. Elî bi awayekî komîdî Di vîdeoyên xwe de balê dikişîne ser rewşa xelkê, pirsgirêkên wan vediguhêze û peyama wan belav dike. Me şadî me li ser halê feqîrî, li ser xelê, li ser ezmê bajêr çêdibe, li ser hicrê ku milet gîj bajêr derdikeve. Yanî em hewl didine her skêçekî de em mişkilakê terh bikin. Amil hê di bajarî me de Sibê heyê ew bare dişoxile, heqê mirîşkakê nikane derxê û meqsedê me û xayetê me ji bo vîdyona ser wet'ê feqîrî ku em derdikevin, ku em bi hev bihesin, ku em bi halê feqîr bihesin. Wextê ku ez vîdyokî komîdî derdikevim çê dikim? Ez dixwazim kenekê bi ser rûyê miletê xwe dim, kenekê bi ser rûyê çûk û mezinê xwe dim yanî. Demên pêwistî wî nesî çi ye, îkseswarat in, ku cil e, ku mewqeyê teswîrê çi ye, ez bi tenê xwe hazir dikim. Vo jî dêlê yanî va tiştana dêlin de'f ku di şexsiyê min de temsîlê de çêbibe yanî ez bixwazinim taqetê min û quwetê min di temsîlê de jî anî pir û pir bîtir e. Tê. Maşallah tiştek tune. Eslan hûn fedî nakin. Daxwaza Elî ew e ku di siberojê de kompaniyên derhêneriya fîlman li Rojavayê Kurdistanê jî çalak bibin û derfet ji bo wan çêbibe ku dramaya kurdî pêş bixin da ku cihê xwe di nava dramaya cîhanî de bibîne. Hemed Îbrahîm, Rûdaw.